Dem baş şagirtên hêja hûn çawa ne? Bore ye mamoste Danîş, mamosteyê zanyarî refê yazdeha. Em ê îro waneya xwe berdewam bikin. Waneya me çi ye îro? Waneya me parvebûna meyozî ye. Me diya borî de me parvebûna mîtozî bir, di vê de em ê çi bin? Parvebûna meyozî me bin. Ev parvebûna meyozî di ku derê çêdibe? Di şayênên ê şaneyên ê zayendî de çêdibe. Ango em bêjin li cem mirovan, li cem nêr di gunan de çêdibe ji bo pêkanîna çi? Ji bo pêkanîna tovan. Û li cem mê di ku derê de çêdibe? Di hêkdanka de çêdibe ji bo pêkanîna çi? Ji bo pêkanînka ya hêkan. Temam? Me got li cem nêr ji bo pêkanîna tovan û li cem mê di hêkdanka de çêdibe ji bo pêkanîna hêkan. Li vê derê li cem ê nêr 23 kromozom hene û li cem mê jî 23 kromozom hene. Ji va re çi dibêjin? Ji va re dibêjin xaniyên ê Yek reng kirî temam ji vê re jî dibêjin xaniyê yek reng reng kirî temam Ev her du yekbûyîn navbera wan de çêdibe, çi didê me? Xaniyê ê do reng kirî. Temam. Hejmara va kromozoman çiqas derdikeve? Dibe 46. Em ji vê re dibêjin yek N û ev jî yek N, ev yek N û ev yek N bûne çiqas? Bûne do N. Temam? Me got li cem nêr bo pêkanîna tovan û li cem mê ji bo pêkanîna hêkan û ev 23 kromozom tê de ne, ev jî 23 kromozom tê de ne, jê re dibêjin ji vê re dibê xaniyê ê yekrengkirî û ev jî xaniyê yekrengirî ye û Yekbûyîn di navbera wan de çêdibe ji bûna çê xaniyê ê do rengkirî bidê me hejmara va kromozoma dibê çiqas dibê 46 û ev yek ên e û yek ên ji bûna çi dibê do ên. Tamam. Niha em ê qonaxên ê parvebûna meyozî bin. Qonaxên parvebûna ê Ê çi? Ê meyozî. Tamam. Parvebûna meyozî di di parvebûna re çê û her parvebûnekê qonaxên wê hene. Ya yekem parvebûna yekem û ya duwa Parvebûna duyem. Yekem û ya duyem. Di parvebûna yekem de çi çêdibe li vê derê? Di parvebûna yekem de Hejmara hejmara şaneyên di vê parvebûnê de hejmara di şaneyên xaniyê ê yek reng ê do rengkirî de do rengkirî de hejmara wana ke çi çê dibê hejmara va şaneya kurt dibê û dibê çi dibê yek rengkirî. Tamam. Di vê di vê parvebûnê de çi çê dibê? Hejmara şaneyên ê. Dorengkirî dibe kurt dibe û dibe çi? Dibe yek rengkirî. Û di parvebûna ya duyem de çi çêdibe li vê derê? Ev kromozom in. Tamam. Çi bi war çêdibe? Kromozom kromatîd li ser wa hene. Ev kromatîdê wan nake. Çi çêdibe? Kromatîdên êgo li ser kromozoma diêne çi? Diêne veqetandin. Ev dibêjine wa nake çi? Ev dibêjine wa kromatîd. Têne veqetandin. Tamam? Her parvebûnekî ji va parvebûna di çar qonaxan re derbas dibe. Qonaxên parvebûna ya yekem. Ev di çar qonaxan re derbas dibe. Qonaxa yekem di jêr dibêjin çi? Profes. Ya duyem jêr dibêjin çi? Metefes. Û ya siya jêr dibêjin enê. Fês ya çara têlê fês. Tamam. Id qonaxa profês de. Çi çê dibe li cem e? Wayaneya xwe dênim. Ev şane ye. Ev sentrozom in. Ev tayên teşeyê ne. Vê derê ferika şaneyê ye. Û li vê derê çi heye li cem me? Kromozom hene. Tamam. Me got li vê derê çi heye? Li vê derê ev tovika. Li vê derê ev sentrozom in. Li vê derê ev kromozom in. Û li vê derê ev perika perika şaneyê ye. Û ev nakê tayên teşeyê ne. Tamam. Li vê derê çi ceme çêdibe? Li vê derê tovik li ceme gir dibe û her kromozomekê her kromozomekê bi ku derê diçe ber bi kromozoma hevseriya xwe re diçe û pê ve têne girêdan. Temam. Bi awayekî çawa, bi awayekî cotayî tê sazûmankirin. Me got çi? Me got Tovik gir dibe û her kromozomekê bi aliyê hevseriya xwe re diçê û bi aliyê hevseriya xwe re çê û bi awayekî çawa bi awayekî cotayî ber biçe bi awayekî cotayî tê sazûmankirin. Li vê derê piştre li cem me çi çêdibe? Bûyera Bûyera buherînê li cem me çêdibe. Temam? Bûyera buherînê li cem me çêdibe. Em ê qonaxê xwe derbas bikin û em ê bûyera buherînê nas bikin çi ye. Li vê derê piştre dirêjahiyek parve dibe û dirêjahiyek parve dibe dirêjahiyek parve dibe û do kromozoman didê go bi aliyê çi ve bi aliyê sentrozoman ve digihêjin hev. Temam? Li cem me piştre çi xuya dike? Li cem me tayên teşeyên xuya dikin û ev perika ya şaneyê çi çê dibe pê ve? Bişaftin pêr çêdibe. Tamam. Ev qonaxa yekem e. Qonaxa duyem ya metafez li vê derê çi çêdibe? Em ê santrozoma tênin. Tamam. Me kromozoman jî dênin. Di vê qonaxên de kromozom di nava şaneyê de têne bicihkirin, têne bicihkirin û her du grûpa çi çêdibe bi ware? Her du grûp beramberî hev dibin, her du grûp beramberî hev dibin û tayên teşeyên ji aliyekî ve ji aliyekî ve bi santrozoma ve ye û ji aliyê din ve bi santromêra ve digihêjin hev. Temam? Di vê qonaxê de çi çêdibe? Me got ev kromozom têne rastkirin di nava şaneyê de bi cih dibin û bi di nava şaneyê de bi cih dibin. Û her du grûpan têne beramberî hev û tayên teşeyên ji santroz bi aliyekî ve bi santrozoma ve ye û bi aliyekî ve bi santromêra ve ye. Temam? Ev santrozoma û ev santromêra bi aliyekî ve bi santrozoma ve ye û bi aliyekî ve bi santromêra ve ye digihêje hev. Temam? Em ê ên qonaxa me yî siya NFS li vê derê çi çêdibe mamoste? Me santrozoma jî dênin. Li vê derê kromozom li cem me ê hevserî hevdû ji hevdû têne veqetandin, dûrî hevdû dikevin. Lê berê li vê derê çi jî çêdibe? Li vê derê her ev kromatîdên ê her kromozomî bi çi ve bi santrozoma ve bi santromêra ve girêdayî dimênin. Temam? Li vê derê çi çêdibe mamoste li cem me? Ev kromozomên ê hevserî hevdû dûrî hevdû dikevin, dûrî hev dikevin û her ev kromatîdên ê li ser kromozoma bi santromêr ve girêdayî dimênin. Di qonaxa dawî de li cem me çi çêdibe? Di qonaxa dawî de guhertinek çêdibe. Tamam. Di vê qonaxên de çi çêdibe? Derketina perika şaneyê derdikeve. Tamam. Perika şaneyê derdikeve û kromozoma dihewînê di nava xwe de û piştre santrozom jî tê çi? Tê parvekirin hino hino. Û piştre çi dê me di encamê de du şaneyên du şaneya didê me. Tamam. Me got vê qonaxê de çi çêdibe? Perika şaneyê xuya dike û ev santrozom tê parvekirin, hino hino tê parvekirin û di encama wê de çi dê me? Di şaneyê ê nû dê me. Tovikên wanakê nêvî hejmara kromozoma ya dihewînê. Temam. Li vê derê me her çar qanaxê xwe bi dawî kirin. Li vê derê me got çi? Me got bûyera boherînê. Bûyera boherînê çi ye? Em ê pirsekê bikin, em bêjin. Gelo çima mirov ne manindî dayika xwe û bavê xwe ye? Çima naşibhê dayika xwe û bavê xwe di gelek taybetmendiya de? Em ê kromozomê xwe ev kromozom in. Tamam. Em bêjin ev ji dayikê hatiye. Û ev ji kî hatiye? Ev ji bav hatiye. Tamam. Li vê derê çi cem e çêdibe? Bûyera buherînê li cem e çêdibe? Ev jî ya dayikê ye. Ev ya bav e. Tamam. Dibînin çi guhertin çêbû? Di guhertin ev guhertin çi çi de çêdibe? Di di parçeyên ê çi ê kromatîdan de çêdibe. Kromozomên ê nû dan. Dibînin cudahî di nebeqa wa de heye. Temam. Ev kromozomên ê dayikê ne û ev ji bav in. Piştre pevguhertinek tê de çêdibe, di kromatîdan de çêdibe, çi didêne me? Kromozomên ê nû didine me. Ev bersiva pirsa me ye. Temam? Em bêjin çima mirov ne manendî dayik û bavê xwe ye. Kula nû vaye kromozomên ê nû dê me. Em ji parvebûna yekem xilas bûn, me qonaxê wê jî me gotin, me nas kir bûyera buherînê li cem e çi ye. Parvebûna ya duyem. Parvebûna ya çi? Ya duyem. Di vê de ev jî di çar qonaxan re derbas dibe, lê belê nefsa va qonaxan de derbas dibe, lê belê guhertineke biçûk heye. Çi ne qonaxê wê me got? Me got profez. Tamam. Ya dua. Metafez. Ya siya enifes. Ya çara teli. Tamam. Dîsa di nav di di her çar qonaxan re çê lê belê guhertineke biçûk çêdibe di Ya profêz de li vê derê çi çêdibe? Li vê derê di ji bo çêbûna şaneyên şaneyên ê nêr ji bûna çêbûna şaneyên nêr ev nake bi lez çêdibe lê belê bi lez çêdibe lê belê ji bo ya mê ev tuneyî. Ji bo çêbûna şaneyên ê nêr li vê derê bi lez çêdibe û ê mê li vê derê tuneyî ye. Di qonaxan dua de çi çêdibe? Li vê derê kromozom bi awayê çawa bi awayekî yekserî li ser sêlika navîn di nava şaneyê de bi cih dibe. Temam? Ev kromozom bi bi çawa cih dibe bi awayekî yekser li ser sêlika navîn bi cih dibe û piştre qonaxa siya û qonaxa çara berdewam dike û çi dê me vê derê çi dê me wê di şaneya wê di şaneya dê me tamam berdewam dike û du şaneyan dê me. Em ê waneyekê dênin bûna win wera zelaltir bibe. Ev şaneya me ye. Ev me got kromozom ji dê ye. Û ev kromozom bêjin ji bava. Ago kromatîdên li serê veqetandin tê de çêdibê. Tamam. Piştre me got sîtoplazma Sîtoplazma li vê derê tê çi dibêje? Sîtoplazma parve dibe. Tayê teşeyê ne. Di encamê de çi dê me? Wê du şaneya dê me. Ev me got çi çêdibe di vir de jî? Bûyera buharînê tê de çêdibe. Tamam. Di encamê de ev jî wê çi dine me? Ev jî wê sîtoplazma Parvebûn pê re çêbê. Temam. Di encamê de ev her du jî çi dine me? Wê çar şaneya dine me. Hûn dibînin çar şane dane me her kromozomekê teşeyeke ji ber çi çêbûye bûyera bûherînê tê de tê çêbûye. Li vê derê li cem mirovan li cem nêr li cem nêr ev her çar Şaneyê dayîma santrozom tê de tê belavkirin bi awayekî yeksanî tê belavkirin. Lê belê li cem mê ne bi awayekî yeksanî di santrozom tê belavkirin, diçê yekê tenê û ev her çarê dî dimirin. Ev her sekê dî dimirin. Temam? Em bêjin, em vegerênin, me got li cem nêr Santrozom li va her çara tê belavkirin bi awayekî yeksanî û lê belê li cem li cem mê ne bi awayekî yeksanî tê belavkirin ji ber vê yekê diçê yekê tenê û her sêkê dî dimir. Giringiya parvebûna meyozî. Çi giringî ay heye? Parvebûna meyozî xwedî giringiyeke pir mezin e. Ji bo kî? Ji bo berdewamkirina ji bo berdewamkirina zayindên ku bi vê parvebûna meyozî çi dibê ji wa? Têne têne pirbûn û ji bo çi jî? Ji bo parstina xwecihbûna ya çi? Ya hejmara kromozoma. Tamam? Me got ji giringiya ênakê çi ye? Giringiya parvebûna meyozî çi ye? Giringiyeke pir mezin dihewînê ji bo kî ji bo berdewamkirina zayendên ku bi parvebûna meyozî tê tê têne pirkirin û ji bo çi ye? Ji bo parstina parstina xwecihbûna hejmara kromozoma ye. Û ango ji bo çi jî me got di mirovan de li cem nêr ji bo pêkanîna tovan û li cem mê di hêkdankê de çêdibe ji bo pêkanîna hêkan ji bo pêkanîna hêkan. Em karin cudahiyekê em cudahiyekê bixine navbera parvebûna yekem de û ya duyem de em bêjin ya yekem çawa ye Ya yekem me got parvebûna mîtozî berî wê heye. Lê belê me got me ça her sê qonaxên yekem ê parvebûna mîtozî me ji war digot çi? Me digot nav kûçe. Me ji war digot çi? Me digot nav kûçe. Temam? Ev parvebûna meyozî ya yekem berî wê nakê rewşa navkûçe çêdibe. Lê belê ya duyem berî wê nakê parvebûna berî parve berî ya duyem çêbibe rewşa navkûçe tune ye. Li vê derê me waneya xwe bi dawî kir. Înşallah hûn di xêr û xweşiyê de bin.